Berê gelek nûçe belav dibûn ku hejmareke endamên DAIŞ'ê li gelek bajarên Tirkiyê dimînin û gelek kesan digot dema pêş dibe ku evana bibin metirsî. Îcar wisa xuya ye wê şer û pevçûnên bi vî awahî zêde bibin. Çi tê gotin li Tirkiyê di derbarê vê yekê de û heta niha zirar û ziyan çi ne? Belê belê dem baş hêvîdar niha ji bo ji ber pîrozbahiyên Noel û her wiha sersalê ev demekî ku îstixbarata Tirkiyê agahî û zanyarî kom kiribû ku DAIŞ rêxistina DAIŞ'ê dixwaze ku li Tirkiyê hin êrişan plan bike û her wiha banga êrişan jî hatibû kirin. Li ser vê yekê jî hêzên ewlekariya Tirkiyê ev demekî operasyon li dijî DAIŞ'ê dane destpêkirin. Di vê çarçoveyê de jî îro li 15 bajaran li dijî DAIŞ'ê operasyoneke hevdemî birin ser 108 navendan navnîşanên cuda. Yek ji wan navnîşanan jî bajarê Yalovayê bû. Hêzên ewlehiya Yalovayê îro saet du dê şevê Li gundê Elmalikê li taxa Îsmet Paşa li kolana Seherê operasyonek ku girêdayî navenda Yalovayê û 9 kîlometre dûrê Yalovayê yê operasyoneke bir ser maleke hucreyeke DAIŞ'ê. Di wê demê de dema serdegirtinê de jî endamên DAIŞ'ê li gorî agahî û zanyariyên fermî gule li polêsan direşîne û her wiha di navbera endamên DAIŞ û polêsan de jî şer û pevçûn derdikeve. Li ser bûyerê jî hêzên taybet ên polêsan ji bajarê Bursayê ku Bursa cînarê Yalovayê yê diçin cihê bûyerê. Operasyon derdora heft saet dajo herî dawî operasyon di dê şevê dest pê dike heta neh û çilê serê sibê jî berdewam dike yanî derdora Heft heşt saet ew operasyon berdewam dike. Piştre jî Wezîrê Karên Navxweyî yê Tirkiyê Alî Yerlîkaya li Enqereyê derbarê vê şer û pevçûnê de daxuyaniyeke fermî belav kir û da zanîn ku di encama operasyonê de sê polîs hatine kuştin, heşt polîs û her wiha nobedarek yanî bekçiyek jî birîndar bûn in. Dermankirina birîndaran jî berdewam dike. Tê zanîn ku li rewşa birîndarekî jî giran e. Li aliyê din Elî Yerlîkaya Wezîrê Navxweyî yê Tirkiyê da zanîn ku şeş endamên DAIŞ'ê jî di vê şer û pevçûnê de hatine kuştin û her wiha di van operasyonan de jî di vê operasyonê de jî pênc jin û her wiha şeş zarok jî hatine tehliyekirin bi saxî hatine girtin. Li aliyê din Zanyariyeke din jî li ser vê operasyonê ev e ku endamên DAIŞ'ê ku hatine kuştin hemû jî hemwelatiyên Tirkiyeyê bûn in û her wiha dema ku operasyon dest pê kir jî li pênc dibistanên li dewrûberê jî dibistan hatin betlanekirin û her wiha tevdîrên berfireh yên ewlekariyê hat girtin û ew mala ku operasyon lê hatibû kirin jî agir jî endamên DAIŞ'ê berê wê malê dabûn û her wiha elektrîk û gaza xwezayî jî hatibû qutkirin. Na piştê vê operasyonê jî Wezîrê Dadê yê Tirkiyê Yilmaz Tunç da zanîn ku ji aliyê Serdozgeriya Yalovayê ve pênc serdozger ji bo ku vê operasyonê vê lê bikolin hatine erkdarkirin û her wiha di çarçoveya vê operasyonê de jî dîsa pênc gumanbar jî hatine desteserkirin. Niha wekî ku me got ev demekî bû ku operasyonên li hemberî DAIŞ'ê berdewam dikir. Herî dawî jî li Li Stenbolê li 124 navnîşanan operasyoneke hatibû kirin û di nav meheke dawî de jî 138 gumanbarên DAIŞ'ê hatine girtin û derbarê 97 gumanbarên DAIŞ'ê de jî bi şertê kontrola edlê ew jî hatine berdan. Niha em dibînin ku ber bi sersalê ve li Tirkiyê bi taybetî jî li Stenbolê tevdîrên berfireh yên ewlekariyê hatine wergirtin. Em jî niha li meydana Taksîmê in. Bila hevkarê min Faruk Uysal nîşanê we bi dil vê derê mesela meydana Taksîmê dewriyeyên polîsan gelekî zêde bûn û her wiha meydan ji aliyê Bariyerên polêsan ve jî hatiye dorpêçkirin. Ji xwe sê roj şûnda êdî sersal e û di çarçoveya sersalê de jî em dikarin bêjin ku piştî bûyera Yalovayê jî wê tevdîrên emnî bigihîje asta herî bilind. Di vê çarçoveyê de jî polês tedbîrên berfireh werdigirin. Lewra salên rabirdû DAIŞ li hemberî Tirkiyê gelekî êriş û êrişên bi xwîn. pêk anîbû. Herî dawî mesela sala par li hemberî dêreke li Stenbolê du sal ewil biborin êrişeke biribû û keseke hatibû kuştin. Belê Emer. Her wiha beriya deh salan jî di dehê Cotmeha 2015 da jî li Enqereyê li dijî mitînga Dem Partiyê jî HDP'ê jî wê demê êrişeke xwekujî pêk anîbû û 105 kes jî canê xwe ji dest dabûn. Gelekî spas Omer Sönmez tu ji Stenbolê li gel me bûyî.